Roja sêşembayê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan lêgel Serokê Rûsyê Vladimir Putin dê bicive biryara pêşhateyên Sûriyê taybet yên Idlibê werin gengeşekirin. Kremlînê ragihand ku Serokê Rûsyê Vladimir Putin wê roja sêşembayê bi hevşanê xwe yê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re di çarçoveya seredana xwe ji bo Rûsyê bicive. Di daxuyaniyeka rojnamevanî de roja înê berdevkê Serokê Rûsyê Dimitrî Pêskov bi belê derbarî ku civîna navbera her du serokan de plan kirî bû bersiv da. Roja înê jî her du serokan peywendiyeka telîfonî derbarî pêşhateyên meydanî li Idlibê rewşa giştiya Sûriyê encam dan. Li gorî daxuyaniyeke Kremlînê her du serokan ektîvkirina hewlan ji bo tunekirina gefên terorê li navçeyê û gerentiya bicîkirina yadaşnameya Sûçî ya di 17 Eylûna sala 2018 de derbarî navçeya kêmkirina asta şer li Idlibê gengeşekirin. Ji aliyê xwe ve serokatiya Tirkiye ragihand bû ku Erdogan ji Putin re gotiye ku êrişên li Idlibê ku ji aliyê rejima Sûriyê ve têne encam dan, krîzeka mirovahî derdixe holê û gefê li ser ewlehiya Netewîya Tirkiye duruzt dike. Herwiha girbesta li Idlibê binpêkirî û ziyan gihandiya hewlên ji bo dîtina çareseriyekî li Sûriyê. Civîna Putin û Erdogan hevdemê wî yekê tê ku di vî demê dawiyê pêşxateyên biliz lê Sûriyê rodidin. Mîna pêşketina rejimê li Idlibê û Hemayê her wiha rêkeftina Emerîkî Tirkî derbarî navçeya aram.